Bi hezaran beşdarbû ji grûpên muzîkjen Taku Leprechaun li roja Pêncşembê li ser cadên Dublin dileyzîn û stran digotin. Li demê ku careka dî Îrlenda rê bigêrana ahenga roja St. Patrick Day, piştî du salan ji rawestandina wê ji ber Covid 19. Gelekî xweş e em careke din vegeriyan Dublin bo rêveçûnekê. Ev bû du sal in ew nebûye. Gelekî xweş e ku em careke din xelkê ji seranserî cîhanê dibînin. Dengên cuda, zaravên cuda, hemî demên xweş derbas dikin. Bi hezaran xelkê Îrlendî û geştyar ji seranserî cîhanê çûne Dublin ya paytext da ku beşdarî vê fîstevala salane ya xeyalî ji hemî tiştên Îrlendî bibin û alayê Îrlenda bihejînin û cilên jêhatî li ber xwe bikin. Ez di 2020 de hatim vir û Saint Patrick çênebû û her wiha di 2021 de jî çênebû. Bûyerên pîrozkirinê yên St. Patrick ya Îrlendî yekem tişt bûn ku di sala 2020 de bihên rawestandin. Ku kombûnên giştî û kafe û bar seferkirin hatibûn ragirtin. Lê piştî rakirina van mercan, Îrlenda ya amade bû ku ahengan bigêrît. Ez bawer im qerbalaxa xelkê xwest rêzgirtina xwe nîşan bide. Balyozê Ukraynayê jî di nav pêşandanê de bû. Hin xelkê pêşandan ji bo Ukraynayê encam dan. Diyar bû ku vê kombûnê dixwest piştgiriya xwe bo Ukraynayê nîşan bide. Bi şêweyekî asayî ji bo rêkxistina vê fîstevala Dublin nêzîkî 18 meh pêt borîn. Li gorî rêkxera fîstevalê Anna McGowan, ewan ji heyva êk were haziriyên xwe kirîne û di vê mawê Kurd de ewan her tim kar kiriye û her tiştek kiriye da ku ev fîstevala bihête encam dan. Oh, I thought it was amazing. Bi hizra min ev e tiştekî pir jêhatî bû. Min gelek keltûrên cuda dîtin li Îrlenda û ez gelek dilxweş bûm bi vê bûyerê hemiya. Firokxana Dublin gotî ku wan pêşbîniya 800,000 geştyaran dikir di mawê 12 rojên St. Patrick de, ji 12 Adarê ta ku 24 Adarê.